Em hîvîdar in girîngiyeka mezin bi Behdînan bihête dan û taybet Zaxo, çunku Zaxo îro ke îdara serbexwe û êketî bi çavekê meztir seh ketê û girîngiyeka baş bi hemû tex û çînê komalgehê bihête dan. Ev dîdare bibitin destpêkek bo xweşkirina jiyana xelkê çi ji layê siyasî ji layê aborî ve. Pêşniyaran bo vê dîdarê ew e ku ca pitir girîngî bi rolê jinan bête dan. Her wekî ku Mam Celalî, berêz Mam Celalî girîngiyeka geleka zor bi jinê dabû û di hemî dam û dezgehên hikûmî û hizbî de rê dereka rêxweşkirin bo jinê hebû. Belê pa dîsa me divêt pitir li vêrê piştevanî li jinan bête kirin bo hem karê hikûmî û hem karê hizbî. Ez gelek hez dikim Yeketî Niştimanî Kurdistanê girîngiyeka taybet bide genc û lawên sinorê bajêrê Zaxo her wisa hemî bajêrên din Kurdistanê. Çimkî em baş zanîn genc û law di vî temenê xwe de xwedan hêz û şiyaneke taybet in. Eger em wek Azadî Lawan yan wek Senterên Genc yan wek Yeketî Niştimanî Kurdistan em girîngiyê bidine wan û bidine rêberek bi wan genca bo pêşêxistina şiyanê xwe bar bike dê em dê feydeyek mezin bi van genca bikin û ev gencê tenê jî dê behra wan û şiyanê wan dê berfirehtir bin. Sebaretî dîdareketî Niştîmanî Kurdistan rastî rolê xwe law gerandin û hêviya gorankariyê baş tê de bêne kirin û taybetî pêşniyara min jî ew e rolê ragihandin de piştevanî li bête kirin taybetî devera me Zaxo û devera Behdînan. Pêşniyara me jî ew e pitir girîngî bête dan li rolê xwendinê li xwînkaran taybetî devera Behdînan pitir vekirina senteran bo fêrkirinê û zanînê berfirehtir lê bikin astê xwendinê de. Dîdara Yeketî Niştîmanî Kurdistan ku ev e berî çend heyvekan e, ev dîtin û boçûnê di hemî kadira û hemî organên Yeketî hatîne wergirtin. Hêvîdar im wekû pêşniyar ev pêşniyarê tenê çarçovê hatîn arastekirinê eger bên cêbecêkirin û pêdaçûn pêtepêkirin gelek baş e.